Ezana geleneğimizden, görenimizden ve dinimize göre saygı duymamız gereken bir şey. Ezan okunduğu zaman saygı göstermemiz gerekiyor. Çok ayıp ettiler, saygısızlık yaptılar. Olmaması gereken bir şeydi. Kınıyorum. Bundan sonra böyle bir şeyin olmaması için daha fazla özen ve dikkat etmemiz gerekiyor. Kınıyorum bu hareketlerini. Büyük bir saygısızlık. Yani ilk önce kendimize saygı göstermemiz lazım, dinimize saygı göstermemiz lazım, ezanımıza saygı göstermemiz lazım. Böyle bir hareketin bir daha olmamasını temenni ediyorum. Çok ayıp bir şey, kınıyorum. Wala Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Piroz dibe ve men ehsenu kavlen mimmen daa ilallah. Kur'an-ı Kerim dibe çi ji wî dengî daha xweştir, şêrîntir û bilindtir heye ku qala Xwedê Allah û Allahu Ekber bêje û dawa Xwedê tê de be. Ji wî dengî bilindtir û xweştir û şêrîntir tune ye. Pêxemberê me gotiye aleyhissalatu vesselam, wextê azan bê xwendin sikûtê bikin. Ev emrê Xwedê ye û gotina pêxemberê me ye. Yekî ku emrê Xwedê nizanibe û gotina pêxember nas neke, ew ancak mero karibe wehşiyet. Yanî ne insan e. Mero kar wiha bibêje. Ji vî dengî xweştir çi heye azan ku bê xwendin. Wextê azan tê xwendin bêhna mero dervike, dilê mero rehet dibe. Azana şerîf tişkî pir mezin e ema ê ku wê azanê nas neke, yanî heta kafir, yehûdî, yezîdî her kes nas dike. Ê ku nas neke demek ew ji her tiştî dûr e. Ma wehşiyet, wehşî ne. Yanî însaniyetê fêm nekirin ka ku însan in. Ema şiklê wan ê însana ye. Yanî ev qarşî azanê de gerek hurmet û terbiye û saygî hebe we illa ew ji hedê însaniyetê derdikeve. Azana şerîf, azana şerîf bê xwendin gerek me sayga me re azanê hebû qediya jê pê bikînin çi ye? Heqê wê de mêrvêj azana xweş, azana şerîfê ji bo Xwedê kê xwe me re çîka xwe dînlemiş bike, gere saygî be însan lê gudarî bike û merê lê gudarî bike heta temam bike em ê rast ser qametê nimêja xwe bikin merê. Îsa li vî zemanê me de ev berê ev sih 40 saleke ku însan li qarşê dîn e û mesela însan ji vêya çima li qarşê dîn e? Ji vêya ku çimkî gede însan gedê xwe bi dîn hîn nake. Ji wa re nabêje nabê ev ê Quran kelamê Rebbê alemê Ezze we Celle dîçê 23 sala de ser Hezretî Muhammed pêxemberê me Muhammed aleyhî selatu weselam Muhammed Mustafa nazil bûa ger însana el helalu beyinun wel heramu beyinun heram beriye heram beriye gerek win hudûdê xwe yî helal zanibin derbasî hudûdê heramiyê nekin ê ji vê ji bonî goveya însan gedê xwe bi terbiya Quranê bi terbiya Muhammed Mustafa bi hedîsê wî bi Quranê terbiye nakin evan însana îro di qarşê ezanê de diçin li fîskê dixin. Fîsk ne îşê însana ye, ne îşê musulman e. Fîsk îşê şeytên e. Bihîst ne însan in. Tişkî wan însanetiyê pevr tune dibê kelen'am di binya heywana jê re ne. Îma îsyanêk ne însan bi te ji wan re bê çi? Tişkî wan însanetiyê de jî îslametiyê ber tişkî wan însanetiyê pevr tune. Ka dê dê heywana re bê çi? Tu peyv tune ku bere ji wan re bê çi?